Li Tirkiye gel ku bandora vîrusa koronayê berdewam e, di qada siyasî de jî liv û tevgerek zêde heye. Çarê Hezîranê Parlamentoya Tirkiyeyê, parlamentera HDP'ya Colemergê Leyla Güven, parlamenterê Diyarbekirê Musa Farîsoğulları û parlamenterê CHP İstanbulê Enis Berberoğlu ku sizeyên wan berê hatibûn pesendkirin, parlamenteriya wan ji destê wan hatibû standin. Piştî vê yekê jî, Serokê Giştî Partiya Vatanê Doğu Perinçek rakand bû ku ev yek hêj destpêk e û bank li hikûmetê kir bû ku Partiya Demokratîk a Gelan HDP bigire. Derbarê vê yekê de berpirsê Komîsyona Hukuk û Mafê Mirovan û Cîgirserokê Giştî HDP Ümîd Dede jî amajetke, her çi qas mijara girtina HDP di rojeva wan de tune bê jî, di raboriya Tirkiyeyê kiryarên wisa hene. Bu bilgilerin ne yazık ki sahip değiliz. Çok Derbarê girtina HDP da tu biryareka fermî negihiştiye berdestin me. û girtina HDP ne di rojeva me daye. Em bawer nakin tiştekî wisa jî bibe. Ji ber ku hem di qada navxweyî hem jî di qada navnetewî de piştgiriyeka mezin bo HDP'ye ye. Ji xwe desthilata Tirkiye ji bilî girtinê hemû zextan ser HDP çê dike. Perinçek banga girtinê dike. Li tevahiya Tirkiye rejiya dengên Perinçek. Ne bi qasî dengên HDP yên ku ji Bursayê wergirtine jî. Ew partiya xwe rawa dibîne. Lê dibêje bila HDP bêgirtin. Hukuknasê Cizayê Doktor Günal Kurşun jî radikîne ku tu kiryarên HDP'ên dij destûra bingehîn nînin. Kurşun dibêje, li Tirkiye her dema ku siyaset dixitimê de, desthilat Kurdan wek dijminekî nîşan dide û ev yek rêlber wê yekê digire ku aştiya civakî pêk were. Anayasaya aykırı bir takım eylemlerin Xala Sadiyê Kemêniya Yasaya Partiyên Siyasî behsa serkêşiya hin çalakiyên dij destûra bingehîn dikin. Dadgeh tiştek wisa tespît bikin, enca xwêkê lê girtina partiyekê tê rojevê. Gor yasaya ku 2015 de hin xalên vê hatin guhertin, divê mijara girtina partiyekê bê parlamentoyê û dengdayîna wê bê kirin ku prose dest pê bikin. Li dij Kurdan cudageriyek heye û bo wê ev mijar tê rojevê. Tiştekî wisa hebe ne hukukî siyasî ye. Niha ji aliyê HDP ve dij destûra bingehîn tiştek cev tune ye. Gelek endam û parlamenterên HDP di girtîgehan denin. De egera girtina HDP dê agirê heyî gurtir bike. Her wiha, HDP piştî hilweşandina parlamenteriya du parlamenterên xwe biryar da ku di 15 Hezîranê de jêdîr newş Colemergê ber Enqerê paytexta Tirkiye ve bimeşê û di 20 Hezîranê de jî li Enqerê encama meş û hevdîtinên xwe rakîne. Sait Özmen, Kurdistan 24, Ankara. Darbeyi örtmek için bu sözü çıkardılar.